Bara wanê bi boneya salvegera yêkan ya binavbûna balama ku 61 penaberan di tê de can dabûn li perava behra wanê hatin bîrxistin û xwastin ku bersûçên vê bûyerê werin cizakirin û balamaya penaberan were derxistin. Rapora ku li ser kuştina penaberan hatiye amadekirin, bi ragihandinê re hat parvekirin û pêş re parêziran li gel zarokên xwe bo bîranîna penaberan gul avêtin behra wanê. Li serî de lêkolîneke kûr nehate meşandin û hîna jî ev balameya li binê behrê da ye û ji balameyê de 61 cenaze tenê hatine derxistin. Doza ku li ser bûyerê hatî vekirin yek girtî yên dîn negirtî bi giştî 12 kes wek bersûçên kuştina penaberan li dadgeha cezaya girana wanê tên darizandin. Em dizanin ku kiryarên vê bûyerê ne ew ên ku li dadgehê têne darizandin, ji bilî wan jî kiryar hene. Lê ku me serê de jî got lêkolîneke kûr li ser nehatiye kirin, ji ber vê yekê kiryarên esil nehatine tespît kirin. Bara wanê dixwaze ku balamaya ku li behra wanê bi nav bûye were derxistin û tarmên penaberan yên di nava wê de li gor rêgezên mirovahiyê werin binaxkirin. Li gor zanyariyên me heftê an jî heştê kes di wê balamê de bûn. Lê heya niha ku ji balameyê de 61 cenaze penabera hate derxistin. Em difikirin ku ev lêkolîna li balameyê hatiye kirin bi kûr û temamî nehate xuya. Ji ber ku hîna balame bin behrê da maye û balame nehatiye derxistin. û çar her wiha dibêje ku nihe jî qaçaxçîtiya penaberan bê navber tê berdewam kirin. Ji xwe piştî vê bûyera wekî qatliamekê hatiye holê, ev bûyera qaçaxçîtî jî ku qaçaxçîtiya penaberan jî her tim berdewam dike li bajarê Wanê. Ger bi maşînan gel bi balameyan hîna qaçaxçî karên xwe berdewam dikin û penaberan dixin rêya merinê. Hêjayî birxistinê ku di 27 Xizîrana 2020 da di encama binavbûna balamaya li behra Wanê 61 penaberan canê xwe ji dest dabûn. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.